Ev dem û hemî demên we baş bin guhdarên hêja yên Radyoya Rûdawê û temamê temaşevanên ku bi riya sosyal medyaya Rûdawê niha li me temaşe dikin. Bernameya me ya ku gelek xelekên wê wê taybet bin bi bi çîrok û serpêhatiyên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê hîna berdewam dike. Weke me destpêkê jî got armanca me ew e ew çîrok, ew serpêhatî ji tarîxê re bimînin ji bo kes ji bîr neke û em hemî rojane di bîra me de be wan keç û jinên me yên Kurdên Êzdî çi zilm û zor di destê wê rêkxistinê de dîtin û niha di rewşeke çawa de ne û çawa divê em hemî di destpêkê de jî berpirsyar destê alîkariyê dirêjî wan bikin. Em ê vê carê jî bi mêvaneke nû li pêşberî we bin ez û hevkara xwe Gulîstan. Belê guhdarên delal û temaşevanên hêja weke hêvîdarê jî got îro mijara me eynî babet e em her hefte di vê babeta xwe bêguman em ê heta ku ji destê me bê heta ku em mîvana peyda bikin em ê bînin stûdyo û li gel wan gotûbêjê bikin. Ev roj jî mêvanek me hêja Şîrin Xelef ji kampê mîvana me ye. Ka em ê ji nêzîk ve wê nas bikin û çîroka jiyana wê ji wê guhdarî bikin. Tu bi xêr hatî ser çava Şêrîn. Xêr hatina we dikim spas bo we jî. Sax bê. Ez zanim gelekî zehmet e em behsa çîroka te bikin. Ji bo me jî zehmet e. Yanî bi rastî jî gava dinî te jî behs kir te got wexta ez behs dikim du sê roja heşê min nayê serê min. Ez nikanim xewê bikim, ez nikanim bixwim, vexwim. Yanî ez û hêvîdar jî piştî ku ev bername çêbûn û me we kir mîvan em ez jî wisa têk diçim yanî ez nizam ez ê çawa gotina peyda bikim bi we re biaxafim. Gelekî zehmet e û Xwedê neyne serê tu mirova lê hêvîdar im hûn nesaxiya we ya jî ev Derûniya we, ev nefsiyeta we piçekî baştir bibe. Bi gotinê. Bi gotinê, bi axaftinê. Ekîdeka zilam ji dilê xwe derê xê zilam mirtehtir dibe. Rast e zilam têke diçe û çend rojeka ne zilam karî bixwe ne binivê. Zilam esebî dibe. Bes ke zilam ji dilê xwe derê xê zilam mirtehtir dibe. Rast e. Wexta ji dilê mirov derdikeve. Zilam, zilam yani mirov. Demê mirov ji dilê xwe derxe mirov ew dibe aramtir dibe. Ew wana dibên zilam. Zilam gotinek erebî tu zanî zilam? Min nizanîbû. Zilam yanê nizanim zilam yanê mirovî ya jî mêr. Ez dibêjim di erebî de tam bi maniya mêr tê. Zelam. Belê şîrina delal tu ji kîjan gundî yî pêşî em wê bipirsin. Ez ê ji Sîba Şêx Xidirî bûm. Sîba Şêx Xidir. Belê. Çima navê wê Sîba Şêx Xidir e? Şêx Xidir li wir navê şêxekî li wê li wir ya jî weke timtal bû. Belkî mezargeh li wê derê ye. Ziyaret yani ziyareta Şêx Xidir li wir. Ziyaretek li wir nebû bes bi vî navî nav kirin. Belê. Tu ji wêrê yê û tu keça wî gundî û te li wêrê jî mêr kiriye. Na em li nêve Şingal û Qapûsî bûn li wê derê ez li wir zewicîm. Em çaxê li fermanê em ne li gundê xwe de bûn. Zilamê te ji gundekî dî bûne? Na her ji wî gundî. Her ew jî ji wî gundî. Lê hûn çûbûne gundekî dî? Erê. Belê. Îja çend sala tu zewicî bû ka min nekevin wê çîrokê oy çiqas çîrokek çiqas tiştekî nexweş e wexta ez dibêjim kengî Daeş hat gund. Yani ew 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 roja rojek reş e. Rojeke reş bû ekîd. Rojek reş bo miletê Kurd temamî lê bo Kurdê me Êzdî rojek gelekî Gelekî rojeke giran e reş. Giran e gelekî giran e nexweş e. Ji ber wê navlêkirine ferman. Ferman e. Navê kirine ferman fermana 38. 38 ferman e. Rast e. Ma ji fermanê xirabtir e. Belkî fermanê din ez nizanim çawa hatî serê Êzîdiya lê eveya. Yanî fermanek ferman ji vê fermantir nîne Fermanê din kêmanî dikuştin ne bes di vê de yanî wendayî hene kes nizane kî li ku ye aîle perçe bûne tiştê bi serê jina de hat. Jin firotin. Zarokê ber berê daka ser jî kirin goştê zarokê daka kelandin û li ber daka kirin dakê di wan bixwin. Yanî ekber cerîme bû li fer dînekî na yanî ev ne qediya Bê nimûne ye bê nimûne heta niha tarîxê de Tarîxek nîne tarîxa a çi çi dînî meselen fer tarîxek ewî nîne. Ev bi serê ê me êzidiya kirin aka bi serê êzidiya hatî li vê fermanê bi serê ti kesî nehat. Fermaneke gelekê giran e mezin bû. Ferqa Şîrîn ji bo temaşevan û guhdarên me jî zanibin. Ferqa Şîrîn li gel wan keçên me yî ku heta roja îro bûne mêvanê me ew e ku Şîrîn tevî zilamê xwe, tevî zarokê xwe ketiye destê DAIŞ'ê. Ne bi tenê ew keçên ku heta niha bûne mêvanê me li gel aîlên xwe lê nezewicî bûn. Hîna keç bûn. Ferq ew e yanî bi rastî me xwest em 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 nimûneyeke bûyî rengî jî guhdar bikin. Belê. Ja tu zewicî bû? Belê. Çend zarokê te hebûn Şîrin? Pênc zarok min bûn û ez bi halekî bûm çaxê Te girtin. Em hatîne girtin. Belê. Ev zarokana wexta hatin avêtin ser gundê we û hûn bûn hêsîrê wan. Belê. Zarok hemî bi te re bûn? Her pêncî min re bûn. Her pênc zarokê te bi te re bûn. Zilamê te çi lê hat? Zilamê mişkî min re bû heta nekî de em li Iraqê bûn. Piştî min ji Iraqê birîn zilam birin û her du kurê min mêstir birin. Bi zilamê te re birin? Na, zarok cida birin û zilam cida birin. Destpêkê zilamê te birin yan her du kurê te birin? Destpêkê zilamê min birin. Bes her li rojekê de. Hemîd rojekê de. Hemîd rojekê de birine. Zarok birin îja berê te dan ku derê? Tev zarokê te yê. Teqrîban neh meha em li Iraqê bûn. Meselen her qala min dihawila ne a gundekî ji êd me di Êzidiya em sê çar meha li Tilehferê bûn em di sê meha li mehekî min li Qizilqeyo bûn. Wisa haliyên fedr li fedr em min dibirine gunda. Zarok çend zarok bi te re bûn bibûre? Çar bûn pênc. Çar min re bûn û ez bi halekî bû. Her çar keç bûn? Na sê kurik bûn û keçek bû û keça diyê li zikê min de. Erê. Îca we birin te got me li gunda digerandin. Belê. We firotin ayla ya jî çawa? Na hetanekî de min li Iraqê de bûn em nefirotine. Yekî aîlê hemû bi van pasê dimezin em bi vêg re em hemû dibirin. Meselen binê çend kes girdibûn em vêg re dertanîn. Hûn dibirin mekteba kampa hûn Em li gunda digêre. Em mesela em dikirine malê Malê vala. Nema alemê ser malê xwe bar kir. Belê. Û revîn û hatine girtin. Malê vala. Malê vala dana wan. wan malê vala de. Ha hûn diçûn malê vala. Lê xwarin vexwarin çawa wan ji wan. Wan tanî û ne xelkê ser malê xwe bar kir hî bijme te miwadê wanî tî de bû erzaqê wanî tî de bû milabisê wanî tî de bû. Her tiştekî weke ka niha zû tu ji vir derkevin em van tişta li dews de bihêlin. Rast wisa li alemê hat. Em dibirine dikirine wan mala de. Çi tiştê heba we îdare xwe pê dikir? Me îdare xwe dikir bes me newîra em derkevin. Her ew li ber dêrî bûn ew herezên me bûn li şarê de li ber dêriya hereziya me dikirin. Zilm li we dikirin wê demê? Ne wê demê zilm li me nedikirin. Bes çendî re çû roj bi roj nexweştir bû. Yanî bi serê me dikirin. A taliyê rojeke îniya esir zilam hemû ji me qut kirin em hingê li Tilehferê bûn. Gotin ku rojeke îniya xidbe werin em ê bila zilam bêne camê. Belê. Zilam birina camê me hebî dî zilam nedîtin. Zilamê we diçûne wextê diçûne camiyê nimêj jî dikirin yanî ew misilman kiribûn ne bi zorê. Bi darê zorê bisilman kirin bi zora kirin bixal meselen şehadetiya xwe bidin yanî darê zorî bû. Belê. Hecê negotba li cî de dikuştin. Ji we jî xwestin hûn eşheda xwe bînin bibine misilman? Belê ji me jî xwestin. Em birin piştî ke zilam ji me birin hevî dî me zilam nedîtin. Taliyê dû re roja ava teqrîbe saet çar bû çar û nîv bû tiştekî wisa bû. Hatin em hemû bi qundaxê dirişaşa rabûne ma hemû ew zarok ji me birin. Erê. Û em hemû kirine pasar. We nedipirsî, we nedigot ka zilamê me li ku derê ne? Me digot ka zilam, gotin ku zilam li camîê de ne, em ê niha wan jî ne bawa. Em hemû birin pênc roja kirina medresa Tilehferê de. Erê. Em pênc roja li wir de bûn û em dûranekê de emîrekî wan ji Mûsil hat. Emîrekî wan ji Mûsil hat got we kêr nayê em rabûn em hemû jê qut kirin. Wê her du kurên min û kurê tiyê mişkî min re bû. Mezin bûn kurê te û kurê tiyên te? Erê wele bi xwedê sefa a 56 wanî medresî xelas kiribûn. Her sê ji me birin emîr gote min got tu ev got ne zarwê te hîne min got wele edîm zarwê min in dexîl eman got na her sê ji me birin. Pênc roja min li wir bûn û li wê medresê de bûn dûra pasên mezin û ev min cemîdê di cemedê wan anîn em pî birine Sûrî. Hûn çûn Sûrî ku derê Şîrin? Ewel car em birin em van min cemîdê di mezin di cemedê em birina Esûrî em birina Ereq. Çima di micemîda de? Yani çawa micemîde? Buzdolabiyên sar. Kirina cemed û caka dî wisa vedimirandin li me dikirine ger. Yani vedikirin hûn. Vî tê xistin heta em hemû wisa pêk de bûbane cemed. û piştre carê vedimirand. Vedimirand. Zilm e. Zilm. Yani. Yani bo zulmê bikin li we wa dikirin. Ew me dikirin ew zilm bû. Wextê em gehiştîna ji Tilehfer em gehiştîna Rexa Şingal got ka pêşmergê dwa kanîn mezinê dwa çira nayên we xelas nakin. Û me dikenîn û zilm û zorim me dikirin. Wî çaxî zikê te çend mehî bû? Pana em neh meha bitir teqrîba em li Iraqê bûn. Belê. Em birine qaeke Mûsil li wê derê ez îşa. Zaroka te çê? A zaroka te çê? Xwedê da min bi emeliyê ez şêv û rojekê spîtî Şam û yek nebû li halê min pirsî. Axir ez birime misteşfa Mûsil. Doktorê wan bûn, doktorê DAIŞ'ê bûn ne? Doktorê wan bûn. Nehêlan ferkiteke min re bê. Wan ez birim. Ez birim ez emelî kirim Xwedê keçik da. Bi emeliyatê çêbû keçika te. Keçik çêbûye. Yani ji edab û lîdana ke li me ketî û zilm û zora ke me bûyî yani rûniştî bi rast nefsa mirîşkeke te kiribiye cemedê de hemû pêk de hişk bûbû. Ew keçika te niha sax e ne? Feqîrê yanî wer bifikire meselen wê bêje ez li Mûsilê li nexweşxaneyeke DAIŞ'ê hatime dinyayê ne çi bîranîneke nexweş e. Gelekî. Axir ez şêvekê li misteşfa Mûsil bûm. Min got binê zarokên min didî û eyalê min li kê derê ye zilamê min min bibine wê derê. Got li ser mesûliya xwe derkevî min got a. Axir ez deranîm ez anîme bawana qa'a Mûsil. A ba zilamê min û zarokên min dîtin. Te zilamê te jî li wê rê bû? Zilamê min jî hingê li wê rê bû. Dûranekê de em mehekê min li wê derê bûn û dûra em anîne Tilehferê. Te şîr da keçika xwe? Erê. Te çend meha şîr dayê? Min sê meha şîr dayê. Te navê wê çi lê kir? Li wir vêca yek ji cemaetên me keçikek bû navê wê Şîlan bû. Hemrê wê duwanzdeh sal bû. Feqîrê birayê di wê û xwîşkê di wê û bavê wê hemû roja berî ji wan qut kirin. Bes feqet ew daka xwe bi tenê bû. Got li bextê Xwedê we em şikê li nêv we de aîletê te de eyîşin. Min got bila dirist e. Min ew jî her sê meha li wê mala Kezel Tilehferetî de min li ba xwe xwe dan kirin. Ew zarok. Ew Şîlan û daka Şîlan. Dayika wê. Piştî Xwedê keçik daye min û min ji Mûsilê hatîne Tilehferê. Gote min got got xalet min got çi ye? Got min divê tu navê min li keça xwe kî. Ha te kir Şîlan. Min rabû navê yê kire Şîlan. Xweş e navê Şîlan. Xwedê ji te re bihêle lê wa keça te desê DAIŞ'ê de ye û tu dibêji keçek te yê dijî Wexta hûn hatine girtin emrê wê heft salî bûye ne? Belê. Niha emrê wê çardeh ye. Çardeh salî ye. Wexta tu li wir bû ev her du zarok te got li cem yekî Sûrî bûn. Û paşê Sûrî firot hinek din. Îca tu wa kesana dinasê evê ku keçê te hatine firotin yanî ayla ku nuha keçê te li cem wan. Ez nanasim. Tu tu nizan li cem kê ne. Lê te bihîstine ku wê malbata Sûrî keçê te firotine malbateke din. Belê. Û tu dibêji keça min li kampa Holê ye ne? Belê. Ê tu çi bibêji kam jî destê Kurda de ye. Ne û vê carê meselen. Tu ji Kurda re çi bêji ji ji YPG re YPJ re. Tu yê ji wan re çi bêjî ji bo vî tiştî? Îcar çawa piştrast kiriye meselen? Tu çawa karî piştrast bikî yan jî kê ji te re piştrast kir ku ew keçik niha li kampa holê ne? Resim ji te re hatine? Resim ji min re hat. Ê keça te ye. Kîja ji wan a heft salî a heft salî ye. Te resmê wê hene niha li cem te. Kam wa jî nîşan bidin. Ji te re ji kampa holê şandine ev resim ne? Kê şandin? Yek ji wê derê teswîra wê çilo yanî anîbûn heke hewya wê derê xin û nahêlin kes bê hewî ji kampa holê derkevî e bê hewî bû. Hatibûn heke hewya wê derê xin û û derkevine a Idlibû wan. Wextê teswîr yekî li wê derê dîtî got ev keçik e êzidî ya. Teswîrê di wê neşirkirin û belakirin min teswîr dî. Wextê min teswîr dîtî Ez bi cemaetê re peyvtim min got binê ev teswîr we ji ku anî û çilo anî ev teswîr teswîra keça min e. Em dikarin bibînin û nîşan jî bidin ka çawa ye. Heft salî. Dibînî ev çaxê hemrê wê salek teswîra wê ji min re hat hîj elba wî yê Daiş bû li ba Ebû Ehmed bû. Serê wê jî girtine. Ay qurbanî. Hemrê wê salek bû çaxê ev teswîr hîj ez el bal bûm ku ev teswîra wê girtin. Ez ê hêza li cem wê bûm û cem. Piçekî kanin zoom bikin. Eh, eh, kamera Eg hat girtin. Hate girtin. Veke bide aha wê himberî xwe bera li wê derê zoom bike aha wisa. Diyar dibin kak Zanist? Ev niha te got ev kê ji te re ev sûret dişandin ji Sûriyê? Ev teswîra ke te dibînî ha ev. Erê. Piştî ke hatîm xelas bûyîm 2018 bû. 2018 tewasiliya me kir. Ey ke keça min el bal. Ha wî zilamî bi xwe. Wî zilamî Ebû Ehmed. Ez bi xwe sê sala bi Ebû Ehmed re eyîşîm. Ê Daiş. Tu li cem wî bû. Ez û her du keçê dixwe li cem wî bû. Qisûrê nene re Şîrîn tu mehr kiribû yan hema te xizmeta wa dikir bes? Bes xizmet bû. Bes xizmet. Bes xizmet bû. Ebû Ehmedê ku tu dibêjî Daiş bû hûn li kîjan bajarî bûn wê wextê? Em em çûne Mayadîn, em çûne Dêrezûn. Tu bi wan re digeriya? Ez bi wan re digeriyam. Çilo cêş diqedimî û teyarê gelek lî da. Em ji wî gundî dihawilîne a minteqeke dîtir. Wê wextê tu her du keçê xwe. Em li bayek bûn û ev kurê min î ke min re niha Ev kurê te jî li cem we bû, Ebû Ehmed we bi xwe digeran. Nefsa em bi xwe re digeran, em ji xwe re dikirine dire. We xizmeta wan dikir? Me xizmeta wan dikir, çi şixul ba me dikir yanî darê zorê bû Quran bi me dane kirin, nimêj bi me dane kirin, zarokên me çûne derza dînê wan. Tiştek nema ke bi serê me nekirin, çi lîdan, çi tirs, çi birçî bûn, çi cemed. Tu vê dibînî, hemrê wê heft meh bûn ke ji min birin nehêlan şîr bidim. Heft mehî ji te stendin. Heft mehî ji min standin. Dane kê? Her wî ji xwe re xwe dane dikir. Yanê Ebû Ehmed. Erê. Madem te got sê sala el cem bûm. Ê çawa ji te stend? Nehêla agir pî kediba min newîra ez nêzîk Gotiye destê xwe nede. Destê xwe nede. Min destê xwe nede. Ê ma mêrik li cem we bû. Mêrik 24 li nêv aîletê wî de bûm. Eyala wî bû, zarokê di wî bûn li nêv aîletê wî de. Jina wî xwe dan kir keçik. A jina gelek cara bi xwe re dibire miqer. Zarokê wa bi xwe nebûn? Kurekî bi tenê bû. Zarokê wa çênedibûn belkî. Ev ya zarokê wan nebûn çênedibûn. Yanî dixwestin ev vê ji xwe re ji xwe re bibin bikin zaroka xwe. Li keçika te mestir gelekî guhê xwe nedidanî yanî bêtir bêtir guhê xwe dane vî a. Çi a mezin a şehreza bû weke wê nikarî. Ji ber ev biçûk e dikarin yanî ji ewil de li gor xwe mezin bikin. Min ha ez têgihîştim mesele çawa bûyî. Îja piştî ku te ew mala yanê te firot yekî din Ebû Ehmed te firot yekî din lê zarokê te li cem xwe hîşt. Got min te firotî û lawkê te jî. Lawkê te jî firot. Lawkê min lawkê min jî firot. Li gel te. Bi te re. Na. Çilo bû Sibehî saet çarî sibê terempêl anî û çentê xwe û xiradê xwe barî terempêlê kirin û aîletê xwe şand. Her du keçên min û eyala xwe û yekî ji ehletê wî şikil bal de bû eyala xwe. Ew bi terempêlê şandin em li Meyadîn de man ez û Ebû Ehmed û ev kurê min. Gote min got zê ku te û kurê te firoşima Abu Ubeyda. Em firotine Abu Ubeyda got Abu Ubeyda te bifiroşî ehletê te. Ew kî bû Abu Ubeyda? Ew jî Sûrî ha Siûdî bû. Wextê bû esir gote gote kurê min yele nimêjî bike û em ê çîna Miqer. Wextê çine Miqer da emîrê Daiş bî hisyan heke wê xwe medenî ke û ji Daiş xwe revê bi qalçaxî ser de girt got bîjê kurê min tu here bigihe daka xwe ez ê her xwe xelas kim bila ne min û te vêg re bigirin. Ji Dahişî reviyaye ev Ebû Ehmed çî ne? Ji Dahiş reviyaye. Wextê kurê min karê dike ji min qer derkevê bête ba min. Ebû Mihemed kurê min revand kur mamê Ebû Ehmed. Li matorsikil siwar kir, li pişt xwe siwar kir û kurê min dît. Kîja ji wan evên ha bi te re hatiye vir? Evê min re hatî. Bir ku? Bire miqer. Ha bire. Bire miqerê mieskera. Me tiştek ji wî nizanî. Ez li hîviyê mam dê bê dê be bo saet heştî îvarê. Ebû Ubeyda li dêrî da Min got kiya got ez im, got dêrî veke saetî me geste bibe. Ew îyala xwe hatin, ez ji wê malê derê xistim, got ye li ez serîh bila yek te nebînê. Paş xwe tirsan ew jî gelekê. Ez birima a mala xwe. Evê Siûdî. Evê Siûdî Ebû Ubeyda. Teqrîba deh panzdeh roj ez li bal bûm. Zilm û zoraka wî min kirî serê ti însanan. Evê Siûdî ne? Jina wî jî hebû? Jina wî jî hebû. Jina wî çew derê diket fisa çi dihat fisadiya min li berê dikir. Û mustemir daymen were bişixule, daymen xulamtiya wan bike, ne dihêla ne min bixwin ne min vexwin, dîma me bi qebhetî bûn. Yanî destê xwe dirêjî ser te kir û wî zilamî? Em piştî hingî hingî eda bi min kir min hebî dî tehemilî nekir. Min gotê min gozil te gilî kim. We dikarîbû hûn giliyê wan bikin. Ji weca hingî serê min kir hema wisa ji devê min derket. Tu ji kê kê re her gilî bike? Belê zanî çilo ew wî jî Mehkemê wan hebûn ez bêjim. Mehkemê wan hebûn. Yanî emîrê wan hebûn ê. Te erebî zanîbû? Erê. Tu li cem wan fêr bûyî yan te berê zanîbû? Ez li cem wan fêr bûm. Gotê çilo gilî li min kî? Min gozê çilo gilî li te kim? Min gozê bijim ew aîletê xwe nuha li hewya xwe dişixulê. Wê birevê. Ew jî birevê weke Abû Ehmed. Bi xwe re negihişt îvarî sfirot. Ha ez firot me a yekî dî Sûriyayê. Îja ew ê li eynî cî ya tu çû derek din? Ez çûme dereke dî. Bajarekî din? Bajarekî. Her li wî bajarî de bes maleke dî. Malek nû. Tu çi qas Zarokê te bi te re bûn? Ne bi te re bûn? Na herdû Keçik. Mana keçik Ebû Ehmed herdû Erê keçik Kes nema li cem te Kes nema li cem Kurik jî ji te standin. Kurik jî ji min standin me. Heta nêkî de bo 2018 min tiştekî ji kurê xwe nizanî. Cagê teswîreke wî ji min re hat, teswîra wî li meyadîn girtin û miherebekî teswîrê ji min re şand got ev kurê te ye û ev îlba filan ye û li Divê mirov guh bide çîroka wa zaroka jî vê carê ka ka çi anîne serê wa yanî çi dikirin ji wa meselen kurê te biribûn ku çi pê dikirin. Mieskera bûn mesela. Peyê perwerda. Perwerda a Qur'anê bû, a Qur'anê bû, a dîn Dibirin şera, birine şera jî. Ne birine şera bes ê mezin birine şêr. Ê mezin hel şêr de teyarê lî de. Teyarê lî de niha lingekî wî ji çokê û bin de qut bûye. Nîne ji binî lingê wî nîne. Lingê dî şeda lî ketîne ji nîviya de lingê wî bê riha yanî. Lê vegeriya ne niha li cem te ye. Îja niha çîroka wan çawa li wa li te vegeriyane em ê bipirsin. Tu tu çû te firotin yê sêemîn. Bû sê kes. Belê. Tu çiqas cem wî ma? Ez teqrîba mehekê li cem wî ma. Mehekê. Belê. Îja Her heman tişt bû Şîrîn destdirêjî, zulm li cem hemiya eynî bû? Na, li cem hemû ne bû. Ne wek hev bû. Ebû Ehmed bû, li cem Ebû Ubeyde bû. Pişt re êdî destdirêjî li te. Kes êdî qarş te nebû. Têkiliyê ya te nekirin. Na. Piştî wê tu mehekê li wir ma çi qewimî? Gotem wextê roja kes kirîm got emanetê Xwedê û tu emanetê min. Got zê te hesab kim nefsa xwîşka xwe. Nava di nava wan de jî gelek qen jî hebûn li nêv wan de yanî ew jî ne bi rida xwe hatibûn meselen ewan. Wan jî her bi zilm û zorî gelek anîbûne cem. Anîbûn ne wa jî bi zorê xelk. Ne hemû meselen hiriya xwe kêfa xwe hatibûn. Ekter jî ev mihacirê dike ji dewleta hatîn ekter jî ji Siûdiya hatibûn. Yanî Siûdî baş bûn. Na wala ne baş. Yani ê herî xerab Yani ê herî xerab ji ji ku hato? Ama ê herî xerabtir li ba me Abu Ubeyda bû. Ew ê Siûdiyê. Ew ê Siûdiyê. Oy oy oy. Ew belkî dijminê jina bin jî ha? Dijminê jina. Yani meselê mezhebî jî hene te dît. Ewana dervî sunneyan kesekî dinê qebûl nakin. Tundrew in jî gelekî belkî. Tu mehekê li wir ma? Belê. Û paşî paş mehekî? Paşî mehekî yanî teyarê gelekî lî da wedê nema xwarin nema Tirkiyeyê meselen. Hûn li kîja bajarokî bûn? Meyadîn? Hûn li Meyadîn bûn. Meyadîn nêzîkî ku ye? Meyadîn nêzîkî Dêrezorê ye. Aliyê Dêrezorê ye demek. Aliyê Dêrezorê ye. Ez mehekê li wir mam dûranekê de zehf teyarê lî da xwarin nema erzaq nebû. Kîja salê bû Şîrîn? 2017. 17. Êdî ber bi dawiyê ve diçe DAIŞ. DAIŞ nedima. Geleka meselen çî hat ba kuştin û çî xwe xelas kiribana direvîn. Êdî dema ku ji hev bela bûbûn yanî. Bela bûbûn yanî xwe medenî taya rihê xwe. Silah avîtin, meselen etatê xwe avîtin. Yanî li ber çavê te çêbûn va tiştana. Ê ku te dît DAIŞ'ê sîleh davêtin û çekê xwe. Mavît ê ta ê talî gurûra xwe da me. Got got tu jî de'mê xwe bike got ke niha cêş hat YPG hat got tu jî de'mê xwe bike tu jî li ber halê xwe bide. Sîleh da te yani. Silah da me a. Te bi gota ê me ne kurd in û tiştekî bi me nakin. Min gotê tê got got na got napirsê got li weke tu hatiye ser dînê ma û tu bi me re eyşî ew li wêkê napirsin got cî de te kujin. Em zanî her min nakujin hereke çilo bê. Îca çawa tu yanê YPG hat cem we tu rizgar bû ya Na çawa tu rizgar rabû em li nêv aîletê di ewam de em jî revîne yanî weke çi ez bîjme ta avê dera dîtir Hesekê? Na Baxoz? Na nizanim navê wî gundî çi bû. Nêv ereba yanî el beryê yanî evê dikel ser pêz û derê di wisa em em çûne me xwe li malekê kir me xwe dexîlî wan kir. Ereb bûn. Ereb bûn. Yanî tu kî? Ez û ê Daîş. Aîlên wan ne? Aîlên Daîş. Ewî bi tinê bû. Bes ê Daîşî bi tinê bû. Zilam bû zilam. Zilamek bû a. Em li wir man çim ketine erdê textiya de cê şebeka a Iraqê de got em got keke te reqemekê zanî têlefona ehletê xwe bike. Ha li wê derê xetê Iraqê dikişandin êdî. Iraqê dikêşe. Sînor e nêzîkî. A nêzîkî bû. Em yanî min reqema kurê xwe yî mezin kurê min î mezin nekete destê DAIŞ de ew roja berî xelas bûbû. Min reqemê wî hefid kiribû ser dil subhanallah sê sala çar sala min ew reqem hefid kiribû. Ew Ehmed digot em heta tu vê reqemê ji bîr nekî got tu dînê me hefid nakî. Min got ez dimirim û ez vê reqemê ji bîra nakim. Te jî gota min ji bîr kiriye. Min hin qehr min pî dikirin. Her min digotê min got ez ji bîr nakim. Ewana niha digot eger reqemek di bîra wa de hebe yanî firsetê bibînin wê herin. Tewasil yêkin. Axir ez min wextê min da hatî nişterim pêla em rabû telefona kurê xwe kir. Kurê min got da ku ev nedî ez bi erebî dipeyivtim min. Wî wî kiçik bû hev çendê bû. Te niza te kurmancî bîra kiribû. Min kurma nehêla. Min ji bîra nekiribû bes nehêla got nizanim tu çi dibêjî. Erê ji bo fêm bikin ka çi jî dibêjin. Axir got tiştekî ji te fêm nakim min got ka bide jin mama xwe. Jin mama el dev jin mama xwe bû. Ez bi jin mama wî re peyvtim min got ez şîrîn im û ez ê ketîme erdê eman de û ez ê xelas bim. Min gotê min got reqema Izzet ji min re bişînin. Izzet kî bû? Birayê jintiya min bû. Ew jî têkilên me bû, gundiyê me bû. Reqem min ji min re şand û ez her rû bi Izzet re dipeyivtim heta ê Daîş gota Izzet got zê heftî wereqî dime te. Yanî ê Daîşî dixwest ew jî rizgar bibe bi te re. Niha ew weke ewekê girtibû. Ji xwe re weke rehîn. Rehîn girtibû. Dest kir me dir yanî ew jî ke min re xelas bibî. Erê. Ew tenê bû jin û zarokî wî li ku bû? Jin û zarokê xwe şandina Reqayê. Got bila nekî de ne got bes ez ê bi tenê. Dixwest were vir yanî were. Na edvî derkeviya Idlib û wan û Tirkiyeyê wan. Erê. Axir ez geha. Yanî bazar dikir digot ez ê te bidime ahlê te û bira YPG jî bihêle mesela ez herme aliyê Idlibê. Ez herme aliyê Idlibê erê. Min got tê min got min got min got aîletê me hemû kî girtiya min got zilamên me hemû li destê DAIŞ de îne min got vî diravî hemû ji kê derê îne min got ez naçim min got zarokên me hemû nuha hî ji Yanî pere jî dixwestin. Der a pere jî dixwestin. Yanî ji bo te pere dixwestin. Ji bo wê bide. Ji ehlê te. Ji ehlê min dixwestin. Ez çû cê textiya û digota ehletê min hev çend diravî bidine min ez ê Şîrînê dima. Heta deqa dawî jî xwestiye yanî qezencê jê bike. Erê. Min gotê min got ez naçim. Ez ê mala bavê min ê vî van pera hemû ez kuyînê. Axirê kire çêl wereq. Min got xem nîne. Bes gote min got soz bê ke rojek hemrî min mabê ez li her du keçê te bigerîm binê li kî erdî bin. Bes tu jî bi navê min î heqîqî tu li Neke tu xelas bî tu navê min î heqîqî tu bîjî û tu bîjî ev melûmatê dibîne. Min got bila xem nîne. Yanî tu gozê keçê te bibînim ji te re bişînim. Gozê keçê te bibînim û gozê ji te re şînim. Ê sozê xwe belkî nuha hatî kuştin jî ma tu çi zani li ku derê. Ê muhim axirê em wisa pêk tifiqîn. Piştî hingê bi di roja sisiya birayê min û Îzzet hatine Sûrî. Hatine nêve Mensûra û û Reqayê. Li wê derê stêlam kirin. Heta wî çaxî te nizanîbû hîna zilamê te destê wa de ye, ne destê wa de ye, zarokê te, te zanîbû? Min zanîn hemû li destê wan de ne. Te nizanîbû li ku ne? Min nizanî li ku ne. Ewel roja ku ez bi kurê xwe re peyivtîm, Min gota kurê xwe û jintiya xwe min gotê min got ka Ferhat û Fehed ka Newzet min got hatîne xelas bûyne ji destê DAIŞ. Got tu were ew şikê în. Min got ew nehatîne ez jî nayêm pa qeyzê me çi min got Êrîvan û Şîlan nînin Mifîd nîne ez ê bi tenê êma Iraqê çi nêv we ke zarokên min nebin zilamê min nebê ez ê ême li ba kê. Got tu were ew jî kê în. Ê te yanî hîn zilamê wê destê wan de yî. Û tu nizanim mayî yan nemayî. Tu ya jî jê nizanim. Û du kurê te jî ne? Ne niha her du keçên min mayîne. Ne kurên min vegeriyan 1019 kurên min vegeriyan. Ji Lê yek ji wa seqet bûye. Seqet bûye ew ê lê. Îca kê kurê te ji te vegerandin? Kurê min wextê teyarê lî daî Li ku derê? Li Baxûzê. Baxûzê. Cê dawiyê DAIŞ. Cê dawiyê DAIŞ de. Wextê birîndar bûyî wan bire misteşfê. Lingê wî qut kirin û birîna wî dirwan li misteşfê de bû. Ew YPKê YPKê gotê got ke hûn wan birîndara Stilamî me dikin em li wan em ser we de nagirin em ê pêk bedilînin. Wan wisa kir terka wan dane li misteşfê de ew revîn û ew birîndarî di êzidiya û ê dixwe hemû li misteşfê de hêlan YPKê xelas kirin. Li wî halî de YPKê sê roja sê meha kurê me kirine hepsê de. Çima? Ji ber li ser xwe îhtiraf nebû negozî êzidî me newîra newêrî bû belkî. Newîra bîjê wisa li xeybû mehekê li xeybûbê de bû nizanî ney sax e ney miriye dîmî li xeybûbê de bû wisa li wê birînê de. Erê ma ku nebêjî ez êzdî me li cem wan DAIŞ e yanî. DAIŞ mesela Kelba DAIŞ birîndarî jî girtine. A DAIŞ gotba mesela ka gotba zî êzidî me cê cê wê. Erê. Piştî hingê weke got nê tê got heke tu li ser xwe îhtiraf nabî nabijî zî çi kesî me em ê te kujin. Wextê ew te dî ew cîlkê zerid lî dikin ke îdam bikin. Ew ê pirteqalî. Erê ew ê pirteqalî ser xwe îhtiraf bi got zî ê dizî. Kurdî jî belkî ji bîr kiribû wî çaxî ji bîr. Kurdî ji bîr a kiribû. Ba salix ev kurê min î ke min re hatiye vê derê kurdî nizanî. Hîna yanî bi başî duristî naaxifin. Başî duristî nizanî biaxivin. Bi erebî diaxifin. Bi erebî diaxiftin. War ji xwe re li vê ecêbê. Yanî binêre kurdê me yê êzîdî ku yanî kurdiya herî paqij awa bû kurdiya resen. Dervî kurdî tu zimanê dî nedaxifîn. Hemî fêrî erebî kirine. Erê. Yanî ji edaba ke mesel lîdana ke li me ketî teqrîba salekî û edaba ke me bûyî. Bi ti însanî nebû ji bes feqet ber zimanê kurdî ke yanî ez bîjime te ke zû keça xwe hemrê wê hingê heşt sal bûn kete sala heştê wextê em çûne Sûrî. Heke dîba min li medbexê de bi kurdî peyîv dibane ez hate min ji xwedê xelas dikirin bi lîdanê min dikuştin got çilo hûn bi kurdî dipeyivin em nizanin hûn çi dibîjin. Heta min fêrî zimanê xwe kirin. Oy babo. Îcarê tu hatî mesela tu jî te got tu li ku derê cara ewilî gihîştî ahlê xwe me mirovê xwe? Li Mensûra. Mensûra. Mensûra dikeve ku derê tam nêzîkî? Nêva Reqa û Tebqa ye. Ha. Kî hat? Erê min kira min gota kî hat? Ew ew dîtina destpêkê gelekî muhîm e. Kî hat hewara te? Birayê min hate pêşiya min û Birayê jintiya me, ew jî mirovê me her du hatine pêşiya. Ji Kurdistanê hatibûn Sûrî? A ji Kurdistanê hatin. Wê wextê rizgar bû, Daîş êdî nemabû ne? Belê Daîş mabû bes bi himaya a hikûmeta Sûrî. Wan himaya wan kir û bi terempêlê di hikûmeta Sûrî min ve hatin. Xalid Şemerî û di do ji cemaeta Xalid Şemerî bi di terempêlê di hikûmî hatine pêşiya min. Û ê Daîşî li ber wan bû digote min digot Şîrîn dexîl eman tu nebî jî min nekujin. Bêje wan nekujin. Min nekujin min got na soz bê te nakujin bes tu hem şî tu min bigehînî ehletê min. Îja ew çi bi wî zilamî hat? Ew zilam wextê ez silamî wan kirim ew çû. Got ne min hûn dîtbin ne ez dîtbim. Got soz bê ke rojek hemrî bim avê zil keçê te bigirîm û pirsa keçê te bikim li kuyî bin ez çi ji Ebû Ehmed zanibim. Ez melûmatê dî bidime te tu bidî hikûmetê. Heta nuha lî digerê hîne dî kehî bi ser ew Yanê têkiliya te bi wî zilamî re heye bi telefonê? Tewasiliya min hatanekî de ve berî sê meha jî tewasiliya min vî re hebû. Yanî Li Sûriyê ye ew zilam? Li Tirkiyeyê ye. Ha çûye Tirkiyê niha. Vana çekê xwe ji xwe danîn û riya xwe riya xwe danîn riya xwe kur kirin ne danîn kur kirin. Erê erê. Porê xwe jê kirin û çûn Tirkiyê. Wekî bibêje em em normal ji Sûriyê derketin em reviyan em siwîl in û em bêjin em ji şerê Sûrî reviyan. Em jî meselen ji ber teyarê revîn em ji ber Tirkî tije Daîş û wextê. Wê wextê ew Daîşiyê ku nemirin teyarê li wan xist. Ê nemirin hemî çûne Tirkiyê reviyan. Ekîd Tirkiye hemû niha Daîş e. Niha dibêjin mesela sê milyon Sûrî li vê rê ne li Tirkiyê sê milyon Sûrî dibêjin li Tirkiyê ne belkî nîvê xwe Daîş in jî. Nîvê jî Daîş. Ew ê ku filitî bûn Ew ê filitîn lê şer kirine xelk kuştine tecawizî xelkê kirine jina kirine zarok kuştine yanê cerîmê pir mezin kirine û reviyan çûne lê navê wan eceb destê kesekî de heye. Yanî navê wa hebe jî ma eger ku mehkeme çênebin, neyêne girtin û wê ka kî here çi bike meselen? Wê kî here hesab ji wa bixwaze? Destpêkê divê mehkemeyeke navdewletî hebe yanî hemî hemî dewlet hemî dewlet divê bibin yek. Hemû bibine rayek û destek û van Daişê dikel destê wan de hukm bikin yanî Mehkemê pî bikin, ceza bikin. Teba ma vanê dîtir û ev zilamên me ev ê dike hatîne kuştin û ev edaba ke li keç û jinên me bûyîn hemû yê qey bera vê de çi? Niha demê hûn hatin kesek ji Iraqê ne ji hikûmeta Iraqê em bêjin hatin ji we pirs kirin ka hûn kîja DAIŞ'î ya nas dikin ew ê hûn wan nas dikin. Kesî pirsek ji me nekiriye û kesî siwalek ji me nekiriye. Ji bo biçin bi kêmanî pey wa kevin ne lêkolînekê bikin lêpirsînekê bikin ew DAIŞ'iyê tometbar Li ku derê ne, niha çi dikin, destê wa di xwîna çend kesa de heye ne divê destpêkê hikûmeta Iraqê pey kevê. Li hikûmeta Iraqê dikeve kesî li me nepirsiye heta niha jî. Kesî no no hikûmeta Iraqê ez dibêjim tew ji xwe nake problem û mişke xemş. Nagne xemş xwe re yanî her yek. Ji ber hemî wan nas dikin mesela niha Şîrîn ne ew zilamê ku te dîtibûn di nava DAIŞ'ê de. Niha resmê wan nîşanî te bidin tu wan nas dikê, tu navê wa zanê, tu aîlê wa zanê. Heta min li cekê hat me miqabileyekê Erbîl min gotê min got ka yekeke risma zanibê çêke bila bê ez ê çend tarîf bikim bera çêke. Ebû Ehmed dima wa ez kim da hûn birismînin heke we rojekê dî hûn ê zanibin. Yekî yanî yekî peyva me îhtirafa peyva me nekir. Yekî tiştek ji me re nekirî heta niha. Îja tu kê te anî? Te got kê anî? Birayê Birayê wê û birayê jintiya wê. Jintiya te. Hûn hatin ku derê cara pêşî? Cara pêşî em hatine Sinûnê. Sinûnê. A Şemalê bila. Belê. Em wê şêvê li wê derê bûn. Bi tarî û baran bû. Kesî kes nedî ji baranê subhanallah. Gotin ku hûn naçin hûn cima malê cimaetên me li wir bûn ez wê şêvê li wê derê bûm. Li wê derê jinka malê ew iba ew ê direş ji min kirin û cilik anîn ji min re got ma tu xwe bişoy û min milabis li wir ê DAIŞ avît. Êzidî bû mala tu çiyê Êzidî bûn te xwe şişt û tu tu bû şîrina berê Êzidiya heqîqî. Ez bûma weke berê û ti car em li wir jî bûn me terka dînê xwe neda. Yani We bi dizî duayê xwe dikirin 100% ne? Ji te re bîjim çîroka min gelekê bi zehmet e min hemû ji te re bigota. Ê bêje ji xwe tu hatiye ji bo ku tu hemû ji me re bêje. Çaxê em li tebqa rojava e teqrîba saet pênc şeşî îvarê ye. Ez î ser qesrê diçûm ez û ev kurê xwe yî kiçik ew li tabiqê binîne. Ew li mal deyne. Şebekeke li nêva li dîwîr bû, li tabiqê serî jî xwe ya bû. Rojavaya min jî rabû duaya xwe kir. Çavê Ebû Ehmed li min ket. Dî heke Te bi deng, bi dengekî bilind. Dî berê min î li rojê. Dît berê te li rojê ye fêm kiriye ku duayê xwe dike. A. Ez û kurê min li pêş min da hat çû masîhe û ew birin danîne qadê. Gota kurê min go go ne daka te bi rojê di ebidê. Kurê min go na. Go bîja wî go na min tiştek nediya. Ew lîdanê li wî da ji Xwedê xelas kir gîş kire qadê. Î kiçik bû hevçendkê bû. Go ez tirsa li ser me îhtiraf bû. Go belê go daka min bi rojê di ebidî. Ev patiriyê di şahîna wan di mezin di qilaba wan ev patiriyê dike terempêl û yên mezin li ser dişixulîn. Kehereba a Sûriye kêm bû nebû ser van betariya wan dişixulîn. Û wayîr anîn heke. Ji bo kehrebê bide te. Ez kehereb bikim. Ez li ser xwe îhtiraf bim wextê ez kehereb kirî. Te got min dua kiriye. Min gotê min got min got rast e. Min got min got ez dimirim jî û terka duayê dixwe nat. Min li wî halî de hî min wisa kir. Rabû gotim got yela xwe kar ka. Min xwe kar kir û ez anîma meqerê yê mihacira. Meqerê mihacira yê çilona hemû şûyê xêd wan dicevêr, rihêd wan dihevcand û hemû silah ez li cî de hişk bûm ji tirsa. Tenha ku ew ê min bikujin. Ez ji îdamê re anîme wir. Emîrê mezin xabir kir got lazim e hûn vê îdam bikin. Îdama wê hatî. Ez wê şêvê li wî miqerî bûm. Ne bi xwedê ez wê şêvê nemam. Îvarî dor saet dehî şêvê. Ez birme maleke ke teyarê lî dayî. Hemû bi ser yek de hê rijî. Ne av e, ne xwarin e, ne rohn ke, ne fir tişteke hewşeke ketiye. Ez meheke sax ez li wê mala ketî de bûm însanek nedihate ba min derê wê hewşa ketî li min digirtin. Îvarê ez li ber vê taqê sîha Tî û birçî. Tî û birçî îvarê li ber vî taqê dirûniştim sibê ez çûme vê derê. Her sê roja dibiyek avî kiçik û penîrekî kiçik û nanek danîn sê çar roja re. Her ez li wê edabê digot ez dihawilînim bes te edam nekim. Ez meheke sax ez li wê derê bûm. Heta bi layîtekî mekîna nebû. Yanî ji bo îdamê te birin wir te li wê rê bihêlin paşê te îdam kin. Ez birma wê derê heta bes emir tê da me îdam Demekê li hêviya emir bûn. Li hêviya emir bûn. Yanî mezinê diwan û emîrê diwan lê gihiştine yek. Got axir talî roj piştî ke bûye mehek li ser mehekê re derbas bûy. Got na Ebû Ehmed dê here em ê vê teqjî efû kin. Bila xwe bişû şehadetiya xwe bide. Em vê teqa em îdam nakin. Axir ez dîsa birme wî miqerrê wanî berê. Got em yê li xwe bişo û şehadetiya xwe bide û tu cake dîtir vê xeltê nekî. Heke te vê tax ew kir ciyê cî serê te qut kirin te îdam kirin. Ma ji bo wan serqutkirin çi ye? Erê û vê cabinê re. Yanî nikare bifikire nayê veşartin jî îbadeta we duayê wa divê berê xwe bidine rojê. Berê xwe nede rojê nabe. Nabe. Ê ew jî eşkere ye xuya dibe. Xuya dibî. Ew yek sebeb ez pênc meha ji her du zarokên min û vî kurê min ji her sêka ez qut kirim. Ez li bir min li gundê Teybê digotinê tê gundê Teybê ew jî tabi'ê Sexniyê bû ê Sûrî bû. Ez pênc meha li wir bi tenê kirime malekê de maleke hemû ketî me dibîkê di weka van şerabê di zaroka di dermanê cemedê wan radibû fetîlek tî re dikir û çîqe gaz dikirê û ma gir ber da ez li ber wê rohnkê hetanekî de ez li ber wê rohnkê weke dîna ez li wê malê de çûm û dihatim bi xirtînekê dikir li cî de hişk dibû. Xwedê quwetê bide te. Tu zane bernama me hindik maye. Ez dixwazim tu ji bo va zarokê xwe her du keçikê te ku li kampa Holê ne çi çi peyama te heye ji bo ji bo Kurda. Ji bo Kurda ji hikûmeta Iraqê bê ji YPG'ê bê ji YPJ'ê bê daxwaza min ew e hemû bimine destek û hemû bimine rayek van êxsîrên me li kampa Holê xelas kirin bi hezara keç û jinên me Li kampa Holê min zanên heyne. Her du keçên min ez zanim bi debit li kampa Holê ne û melûmatê di wan ji me re hatîne û yek miseeda van êxsîrên me di mayî nake. Heta nuha yekî negotiye ka çi daxwaza we ye û em daxwazê di xwe dibîjin û min digehîne heta bi dewleta jî bes peyva me bera vê de çi. Te got yek mirovî hatî ji min gotî min keçê te li kampa Holê dîtine. Pere ji te xwestine. Ev kesên ku pera ji we dixwazin ji bo xwe dixwazin. Ne ku zarokê we diçin rizgar dikin ji ber ku kam destê Kurda de yî destê YPG YPJ de yî ne wisa. Belê rêveberiya xweser hukum rêveberiya xweser hukum dike li wir yanî bi rê ve dibe. Ev kesê ku hat ji te re got ez ê zarokê te xilas kim ji kampê. Ereb e? Ereb e, Kurd e. Ereb. Ereb e. Ereb e. Îja ji ji bo zarokê te her yekî çiqas pere xweş ji te? Qala berî got em got sî weraqî û şingê de pêjneka wê nehatiye. Ha sî weraqî ji ji yanî te sî weraqe danê ya te nedanê? Min nedanê tê nebûn min ê ji ku dabanî. Heke nuha keça min bi debid min zanîba wê ê ez li Parsê geriyaba me û hikûmetekê arî min nekiriba ez ê mecbûr bûm keça xwe bînim. Sî wereqe yanî 3000 dolar dixwaze. 3000 dolar ji bo xwe xwestî ne ji bo zaroka xwestî. Erê erê. Ê na îmkanê te tune yî tu biçi mesela her kampê li zarokê xwe bigere. Qebûl nakin em çine kampê. Qebûl nakin em nuha em nacî çine kampa Holê. Ê bira meselen malê Êzidiya hene li wê derê. Malê de Êzidiya li wir hene ez Êzidiyê kampa mala Êzidiya ne dibijnê mala Êzidiya. Mehmûd Reşo ye, Mehmûd Emê ye, yanî Farûq e. Yanî serê xwe li me nayişînin çi manekê de em dirî vil devê wan nakin. Yani ew jî bi pera dikin va tiştana. Akterê wan hemû şixul hemû bûye ticaret, hemû ticaret, ticaret. Yani tu dibêji mala Êzîdiya li Rojavayê Kurdistanê karekî ji wer nakin hege hûn pera nedin wan. Kar karekî ji me re negrîne heta niha. Wisa ye yanî madem zane keça wê li wir e, bi kêmanî zane yek ji wa li wir e. Û dibêje her du ji xwe berê bi hev re bûne yanî tê wê manê ku a dijî li wir e. Heke niha em gihiştibane a kiçik û netîceke a kiçik bi destê me ve hatibe ekîd ke me pirsyara wê jî kiriba ekîd wê zanîba xwîşka wê ji kel ku ye. Ew wisa ye. Ev teswîrê a dîtir şîka. A mezin. A mezin. Keşka tê 14 salî. Ha va 14 salî. Dibînî? Wey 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 serê wê girtine. Tu dibî wek mirov dibêje ereb in. Ev li Reqayê Fêrî Quranê bû, ço medresa dîn. Wextê fêr bûy ev milabis hedî jî re kirîn. Minasiba heke zimanê heke fêrî erebî bûye û erebî bûyî û fêrî Quranê bûyî. Quranê bûyî. Veya niha nizanim te belkî Kurd jî. A kiçik nizanê na mesele na êzidiya na Kurda na zimanê ê wê çiya. Ew edab û lîdana kelkiçik diket hemrê wê heft meh bûn. Yanî ku ez dîtim li ser şîrê daka xwe digiriya. Heke li ser min giriyaba. Çilê zivistanê bû ev sîtilê di avê ke seqeh girtîn şilf tazî saetekê li wê seqeha avê de bû min newîra ez bîjmê çima hûn we dikin. Çi speyf diba min nefsa wê li min dikir. Yani gez û gezê dike laşê wê dan li zend û lingê wê dan çermê laşê wê vî re radikirin. Ev li kî dînê dibihurî. Yani vêce çilo heke nuha gotina min milyara ew kulaka li dilê min de û ew edaba ke li keça min bûyî ez ê keça xwe stîn min ji wan. Kê wa dikir wî zilamî nav Abu Ehmed û Ser. Abu Ehmed keça te ges dikir goştê wê diqetand. Goştê laşê wê radikir. Carna sibehî heta êvarî dikirine xurfekê û derî lî kirlî dikirin. Nefsa kitkekê xwe li qulîçkekê de diqijilande yek min newîra ez çim cilkekê bavîjime ser. Ev li kî dînî dibihur. Yeke nuha gotine min malê dinê hemû yanî zê keça xwe xwaz. Ez ê keça xwe ji destê wan xelas kim heka yanî min ruhê xwe li ser kiriye. Ew zaroka nuha yanî nuha derûniya wê nuha saykolojiya wê nuha nefsiyeta wê keçikê nuha çawa yî yanî ji çûkî de bi çûkî de wa kirin bi çûkî de heftmehî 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 Goştê laşê wê qetandine, kirine nava ava cemidî. Hingilî de silahê rabûne keça min e mezin hemrê wê hingê neh sal bûn. Nikarî li ser binê lingê xwe bimeşê, nikarî li ser pişta xwe dirîşke piştî ke ew dinivistin bi şêve bi dizî dihat dengil min dikir digot mama rabe laşê min çîqek zeyt lî bi dest karim li ser laşê xwe binim. Mala min ê. Oy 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 loma ez newêrim va tiştana guhdarî bikim. Ez ew dibim ha ez têk diçim ez têk diçim. Ne îşê mirovatiyê Na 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 na. Yani vêce nuha Ne vêce em îşê vê daxwazê mirovatiyê. hemû bi ser vî halê xwe û vê rezîliya xwe de em ji Kurdistanê dixwazin em ji hikûmeta Iraqê dixwazin Yani na maqûl e çîqekê ji me re bikin. Ka bilanekê de hestiyên me derîxin ka van mexberê cemaî bila ji me re vekin em zanibin êd kê ji me li nêvên êd kê saxin hemû li ber avê çûn li ber lêmişta çûn me bila tiştekî eleqil tiştekî jê zidiya re bikin. Ne ji me re bikin ji van meqbera re bikin ji van hestiya re bikin heka li pî ol li pî dînê xwe serê xwe dan. Heta nekî de feqet fî sebîl keçeke êzidiya xelas kin, jinekê xelas kin, zarokekê xelas kin. Her nib hezaran ha li gundê me de li ber satir de meqberê di wan heyne. Heq e. Bes ka meelesef peyva me ka hemû ez ji xwe ye. Ji xwe hedef armanca me jî ev e. Em jî hedefa me ev e. Yanî çi ji destê me were em ê bikin. Dengê we bigihînin. Ê me jî ev îmkaniyeta me heye ev ev îmkaniyeta min û te heye ku em dengê wan bigihînin. Dengê we bigihê. Bigihê berpirsiyara, rayedara, hikûmeta, rêkxistina. Hikûmeta Iraqê bê a Kurdistan bê me di vî tiştekê ji me re kir. Wan bi rastî tiştêke li muhimtirê nuxta here berî ev keç û jinên me û zarokên me ji kempa holê xelas kiribane. A di duwê tiştek me jî navî xêr ev mexberên me cemaî vekiriba. Em me jî carê tiştek zanîba me zanîba em xêra kê bidin kî sax e kî miriye Cem wan pir muhîm in tu zanî. Hem ev nuxtên me her dojek muhimtir in. Malê dinê çi fîdê li me ka? Qet. Ev cem wan muhîm e ku miriyê xwe ew wan derdixin. Ê bêguman xêra wan xêra wan xêra wan derêxin em ez zanibim kerê zilamê min î sax e li nêv wan meqbera de ya li kuy ve çû em zanibin îhtîmale nuha li hepsê Sûrî Yani de mirî be tu zanî mirî be miro miro zane mirî ye miro hêviya xwe jê qut dike. Hêviya xwe jê qut dike heta nêkî de ez weyne û li vî halî de yîne. Her em ê li hîviyê bin. Me dixwest tu zanî ez bi xwe gelekî meraq dikim. Yanî zarokên te jî meselen ev kurê te yî niha bi te re hatiye vir jî di destê DAIŞ'ê de mane. Min dixwest ez ji te bipirsim bê ka ev zarok ji te re çawa behsa wan roja dikin, çi tesîr li ser wan maye. Lê mixabin zemanê me nema. 100% niha nefsiya wan zaroka jî têk çûye ne wisa? Salekê ez pîva bi qebhetî min rast salekê. Yanî hetanekî de min fêrî weka î ewa ma berê kir û ewa dîn kir û peyva kurdî kir û carna şêv li nîşêv nefsa dîna bi kempê de çû carna di sê saeta ez li wê kempê hemû digeriyam heta min zeft dikir ji eseba ta. Yanî ji ew nefsî a. Dê dê heta hemdullah. Niha baş in. Niha gelekî Baştir in. hemdullah baş Ê in. înşallah. Canê destê me ji te nabe û me hemî çîroka te jî negot yanê wext qediya em spasiya te Niha dikin. çîroka me naciya tabin ji niha û heta sibe vî çaxîn bîjin xelas nabin. Rast e. Kulên me ser yek xelas nabin. Bes hîvî û daxwaza me ew e ji hikûmeta Iraqê û Kurdistan tiştekî ji van meqbera û van êxsîrên mayî re bikin. Me tiştekî dî jî navê. Ne ma milk jî re divên û ne ma mal divên û ne ma terempêlê diwan divên. Feqet bes êxsîrên me û van meqbera. Te hêvîdar im ev daxwaza we pêk were û em spasiya te dikin ji bo hatina te tu bi xêr hat ser çavar biçe. Guhdar û temaşevanên delal bi vî rengî em hatin dîsa dawiya bernamake din heta heftiya bê bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Rojeva Gulistan û.